Em berê xwe bidin Şirnexê temaşevanên hêja. Şirnexê qursek hatiye vekirinê. Win zanin piştê şer û pevçûnê ca li Şirnexê tiştên gelekî gelekî xweş li ser folklora, li ser keleporiya kurdî kursên taybet verdibin. Kursek ji wan jî ew e ku kursa yê klîma ye. Keçên me, dayikên me, xwişkên me li wê derê diçin wê kursê fêrê karekî dibin û hem jî destekê didin malê. Em berê xwe bidin Şirnexê wê atolyeya xweş. Tiştên qedîm û kevneşopî her ku diçe ber bi tunebûnê ve diçin. Ji bo ku çand û kevneşopî nayên jibîrkirin, divê hewcedarî bi gelek xebat û hewlan heye. Yek ji wan kevneşopiyan jî berikên eşîra Jîrkî ne. Ji bo çêkirina van bêrikan li Şirnexê ji aliyê Komeleya Ciwanî ya Gihandinê ve kurs tê dayîn. 18 keçî tê ji xwe re li vê de şixulin. Ez jî mamosta wan me. Feqî hene, mesela muhtac hene tê ji xwe re dişixulin. Armanca vê kursê Ew e ku bêrikên jîrkî neyên jibîrkirin û ev kevneşopî dewam bike. Gelekî keyfxweş in ev de ji me re vekî em hem di elmî sin'et hem di aîle xwe re yanî bî yardimcî xizmete wê dît kir malbata xwe re hem yê yöresel olarak bijim bergod yên eşîran dielîmîn yên feqli Hakkari bölgên Hakkari Hemîçkan dielîmîn nobê berge jî Şahmaran em çi dikî. Qursê ji mehan didome. 18 kursiyer perwerde dibînin. Kursiyer him hînê pîşeyekî dibin him jî bi qezanca xwe ya ji vir alîkariya malbatên xwe dikin. Em vê berga çêdikê ji xwe re, em meslekê öğrenmiş dikê, em destekê di aîla xwe hem jî ser em dikarî ser lingê xwe bisekinê ew bikî. Di dawiya kursê de kursiyer sertîfikayê werdigirin û dibin xwediyê sinetekî jî. Ev keçikê her tê ji xwe re vê dê dişixule, hem yardimê di aîla xwe, hem ji xwe re di elimi destxeta, hem ji xwe re digêrêne. Ew ji gê sibehê eyn weyê me bine, wista ji xwe re yê bin meelim, yê yardimê din mêr bike, ev lemî jî bibî yardimê di zelamê xwe, keçi bî yardimê di malba xwe, yê di xwe û xwe geli baş e, sîgortê wate razan geli baş e, ev îşî geli baş e. Em gelipî keyfxweş in, ev de ji me re vekî, ev di rê doyî me hem Sin'et em elimî hem de jî em ji aîle xwe re dibî yardimcî. Ji ber wê hem çeşîdê tumê yê kultur yên em jî Hakkari, Hakkari bölgesi, Beytüşşebab değişik alan sin'et em dielimîn vo bergam çêdikî ve ev rê ji me re vekî em gelê sipas dikî em gelê keyfxweş bî Xwedê ewna çiya bî înşallah. Em tê bergoşkî em gelê keyfxweşî heçî vê heçiya qurse vekî rehmel dibo vê.